Sala 2015 dehê cotmehê li Enqerê teqîneka terorîstî hate kirin. Di vê teqînê de 3 kes jiyana xwe ji dest da û 500 kesî zêdetir jî mirov birîndar bûn. Li ber salvegera vê teqînê rêxistinên sivîl, parlamenter û endamên partiyên siyasî xizmên kesin ku jiyana xwe ji dest dayî û nêzên birîndaran ji bo bîranîna vê rojê li ciyê teqînê kom bûn. Ev teqîn ji aliyê milîtanê Daişê ve hatibû çêkirin. Ser vê bûyerê de 3 sal derbas bû. Serokê Komeleya Mafê Mirovan Öztürk Türkdoğan dibêje kesê ku ev teqîn çêkirin ji aliyê dewletê ve em ana dibînin ku pêşiya wan hatiye vekirin. Türkiye'deki cezasızlık Rapora müfettişan pêkhatina vê bûyerê ji xwe diyar dike. Di vê derê de diyar e ku rê li ber hatina milîtanên Daişê hatiye vekirin û rêgiriyên pêşiya wan û ciyê lêgerînan hemû hatine rakirin. Desteyeka di dewletê de bi zanistî rê daye û qetlê am bi zanabûn çêbûye. 2 sal bû ku li ciyê teqînê de destûr nedihat dayîn ku bîranîn bêçêkirin. Rayedarên dewletê her çi qas rewşa ewlekariyê nîşan bidin jî xizmên kesên ku jiyana xwe ji dest dan û birîndar bûn helwesta dewletê rexne dikin. Serokê piştevaniya 12 Gulanê Mehtap Sakîncî Coşkun jî di vê teqînê de mêrê xwe winda kiribû. Coşkun dibêje piştî qetliyamê 36 meh şûn da cara yekem em vê bîranînê li ciyê bûyerê durist dikin. Biz 2 yıldır anmalar gerçekleştiriyoruz. Ev 2 sala destûr nîne em li vê derê bîranînê bigirîn. Ev cara yekî ye ku em li vê bîranîna vê teqînê digirîn. Ez hevjîna Oygur Koşkunum ku di vê komkujiyê de jiyana xwe ji dest da. Ev komelaya ku ez ana serokatiya wê bi rê ve dibim ji ber vê armancê hate damezrandin. Ev komkujiya ku berî 3 salan hate kirin ya herê mezin li Tirkiye bû. 3 rojan şîn û tazî hate ragihandin. Termên wan çûne 41 bajaran. Bi milyonan kes di bandora vê bûyerê de şokman. Parlamenterên HDP yê Amedê Garo Paylan bangî dewletê kir got em dixwazin her tiştê vê teqînê di demeka Kurd de eşkere be. Paylan di berdawamiya aqaftina xwe da got me piştî teqînê 3 sal berê pêşniyaza ser vê teqînê da parlemenê em hê jî dişopînin. Hatta ku encamek derkeve jî em ê bişopînin. 103 arkadaşımızın Gujer sedûsê hevalên me dewlet e. Piştî qetla amo me li ser vê pêşniyaza û meclisê. Em edaletê dixwazîn. Di nav dewletê de kesê ku rê ji vê kujerê re vekirine, em dixwazîn bên darizandin. Lê 3 sal ku deselata AKP van rêyane digire. 3 sal ku hê jî ev welat wek gola xwênê diherike. Dehê cotmehê li vê derê teqînek çêbûbû 3 sal berê. Di vê teqînê de 3 kes jiyana xwe ji desta û nêzî 500 kes jî birîndar bû. Îro ji bo bîranîna ew roj zor rêxistin û saziyên siyasî li vê derê ne daxuyaniyek dan. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.